Temaşevanên qedirbilind, xwişk û birayên delal, gelekî însan em dibînin ku ji ber xatirê tiştek neyê serê wan, nekevin tengasîkî, karûbarê wan, tîcareta wan sekte lê nekeve, ji gelekî zulm û heqarete re dengê xwe nakin, nabin alîkarê însanên mezlûm û feqîr, ji gelek zulmê re çavê xwe digirin, eman divê bira tiştekî têkilî me nebe, dew ji min eleqeder nake, gotina heq nabêjin, ji gotina rast direbin, ji gotina rast direbin. Ji wî însanên ku rast bi Xwedê, bi dînê Xwedê bawerî anîbe, çi dibe bira bibe, gerekî ji heqiyê nerevin, terka heqiyê nekin. Rastiyê bêjin. Em îro dibînin yanî li gelekî dewerên cîhanê, li gelekî milete û însana zulm dibin. Tu wextê radibî li hember vê zulmê derdikevî, tu dinêrî pirrî însana terka te dikin direvin diçin tu tenê dimînî. Min viya li ser li ser xwe dîtiye, li şexsê xwe dîtî, li şexsê însanê din nadîtine. Him aqil jî didin me radê, di heyra kes dengê xwe nake tu çima dengê xwe dikî, di heyra kes nabêje tu jî nebêje. Wer nene. Gere meriv bêje. Xwedayê Teala di Quranê de dibêje Qûlil heqqe welew ala enfusikum. Divê di eleyhî nefsa we de be jî rastiyê bêjin. Rastiyê bêjin. Pêxember aleyhisselam dibêje Men keteme anil heqqi fehuve şeytanun exres. Kî rastiyê nebêje kitim bike, heqiyê nebêje ew dibe şeytanê lal tê huzura Xwedayê Teala. Ez çawa nebêjim? Ez nebêjim, tu nebêjî, ê dinê nebêjî, ê baş e, kî yê bêje? Wê rastiyê kî bîne holê? Wê em ê çawa rastî û xwariyê ji hevdu fam bikin? Ama însanên dilê wan de nexweşiya îmanê hebin. Qelbê wan de nexweşî heye. Eceba bêjim nebêjim. Yanî bi rastî durist bi xwedî îman naniye. Însanê bi xwedî îman anî bi ji xwedî zêtir ji kesî tirsê ne gerek netirsê meriv. Ma pêxember hatin kuştin, hatin dardakirin, hatin sirgûnkirin. Wan jî dikaribû bigota de wele ka ji me re çi lazim e me bira wisa dewam bike here. Nabe. Rastiyê bêjin. Ma însanê nexweşî di qelbê wan de hebe xwedê dibê feterellezîne fî qulûbihîm meredun divê ewanê ku nexweşî dilê wan de heye ewana divê tu dibînî Yusari'ine fî yusari'une fîhim divê direvin diçin nav wan, diçin nav ê ê ê qarşî. Diçin nava na neheqa, nava zalima, nava nebaşan yequlune nexşe en tusîbena daîre divê em ditirsin tedî belkî zirarekî gihîşt me jî. Ez wekî mînak bêjim pêra li Tirkiyeyê tiştek hat serê me ez çûm dest na ser me heft heşt meha nehiştin ez werim. Gelek însan ji min direviyan. Gorim çima direvin? Ez digotim wala te te çi zanim bêjin em bi te re digerin paşê zirar bigihîjin me. Yaw min ji bo nivîsekî min, ji bo gotinekî min dawe li min vekirine ew qas e ne min dixeniqînin ne we dixeniqînin. Ez dibêjim natirsim, wi newêrin li min selamê bikin. Min eva îman e, eva îslam e, eva însanetî ye. Gerekî serê meriva jî here. Meriv ji rastiyê nereve, nereve neçi nava minafiqa, nevê dibe ku zirar bigihîje min, eger Xwedê nexwaze, nehêle kes nikare tu zirarekî bide te. Baweriya meriva tam bi Xwedê hebe, meriv rast be, Xwedayê Teala tu wextî meriva tenê nayêle. Vîdeo dirêj bû qisûrê nenerin, dibêje Nuh pêxember wextê gemiya xwe çêdikir, Divê jineka pîr jê re şîr an ji Malstanê dihat, divê got Nuh ev çi tu çê dikî, got ev ya gemîkê ye çê dikim ez ê bawermendê hevalê xwe gişta têxim û ê firtonekî rabe însan gişta wê de bixeniqe, divê got Nuh ez te ez extiyar im ez ev qasa hişê min tune ye nizanim ha wextê tofan rabû tu min ji bîr nekî tu min jî têxî gemî Nuh got belê got belê wextê tofan rabû Nuh jinikê ji bîr kir. Şeş meha ser avê dimîne gemiya wî piştî datîn li çiyayê Cûdî Quran dibêje yanî erdê me da rokî Nuh radibe berdeyê dinêre jinik way disa satila wî desta jê re şîr tîne tê. Jê re şîr tîne tê divê Nuh tu, tu mijbîr nekî ha divê aha tofan wextê rabû tu mij têxî gemiyê Nuh divê erê û paşê digirî divê ya Rebî min evê jinika ji bîr kiribû ev çi bû Xwedê divê ya Nuh Dibe tu ji bîr bikî lê em hezkiriyê xwe ji bîr nakin. Çi dikin bikin. Ara xwe û Xwedê xerav nekin. Xwedê hezkirî xwe ji bîr nake. Wextê Xwedê meriva ji bîr kir, tu kesekî meriva ji afat û belayê musîbetê dinyayê jî nikare biparêze, axretê jî meriv hevalê nebaşayî. Xwedê me gişta parêze. Amîn.